Neşet Zaza berpirsê ofîsên Encûmena Kurdî ENKSê ji Almanya ji bajarê Dortmundê li gel min e. Kek Neşet bi xêr hatî. Silav û rêz bo hemî temaşevanan me. Sax bî. Min xwest bizanibim çima heta niha şanda Kurdî ji bo çûna Şamê ne amade ye? Ez dibêjim berovajî wê nake ne şanda Kurdî ne amade ye. Şanda Kurdî a ku hatiye damezrandin wekî we jî ji destpêka ku hatiye damezrandin ta roja îro gotî her hazirîk dane diyarkirin ku biçe Şamê danûstandinekî bi hikûmetê Şamê re bike li ser mafê miletê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de. Li ser wê jî ez dibêjim mirov dikare bibêje ku îro hikûmeta Şamê heta vê radayê ne hazir e ya jî we gotî Ti proje li cemê nîne ku bi nisbet danûstandinekî bike li ser vê pirsa hanakê. Berovajî wê jî ez dibêjim hikûmeta Şamê li ser çend xalan kar dike. Karek jê diyar e girêdayê bi ewlewiyatê wê yê ku aniha ew pê bi rê ve dibe, meselên avakirina dezgehê wê ye, avakirina parlemana, her wiha we gotî saziyên wê yê ku wekî hikûmet bi nav û nîşan dibe. Her wiha jî ez dibêjim wekî hala siyasî, Bêhtir wext dixwe, dixwaze bizanibe projeya siyasî ya jî xwestekên Kurda ta kîjan radayê wê berbiçav bistêne, wê dikaribe li ser wanakê guftûgoyî bike, ji ber paralê pê re yanî weke tu bê muwazî wekî carna ereb dibêjin, danûstandinek bi rêveberiyê re, bi rêveberiya xweser re heye. Ew danûstandinê ku dibin li ser wê rêkeftina gotina bêne kek Mezlûm û her wiha we gotî şerh de çêbû. Kek kek Neşet niha dixwazim vê bizanibim ji ber ku dihate çaverêkirin şand piştî cejna qurbanê biçe Şamê. Lê ev demek derbas bû neçûn û di derbarê neçûna xwe de jî ti daxuyanî nedan. Yanî xelk wiha difikire û bi rastî gelek pirs di vî warî de ji me re tên. Ecebe nakokî di nava şanda Kurdî de hene? Yanî di nava di nava ENKS û PNK'ê de? Ez dikarim li ser vê na tekez bikim ku yek nakokiyên siyasî di nav şandê de nînin ya jî wek gotî di her du terefên siyasî yê ku vê dûmayekê her xizek jî wek gotî bû şirîkê vê rêkeftina anakê. Ez wêya tekez dikim ku ti nakokî nînin lê nakokiya herî sereke heta vê kêlîkê jî a nas ber diaxivim Şam ne hazir e ji danûstandinekê re. Berovajî wê jî me baş wek gotî melûmat hene li ser Şamê. Şand hazir e. Ê baş e tu dikarî ji min re bêjî wê kengî Şam yanî meselen vê şandê tu daxwazek ji Şamê kiriye ku dest bi danûstandinan bike? Bêguman vê şandahanekê yanî bi her şêwayekî xwestiye daxwaz û têkilî jî we gotî bi Şamê re kirine lê heta niha we gotî Şamê tu bersiv nedaye ji bo wê danûstandinayê. Ez dikarim we gotî bi rengekî dî bêjim te li gor melûmatê min ê şexsî ya jî danûstandinê min bi kesayetiyên Şamê re ya jî ê ku nêzîkên wê hikûmetê danûstandina dikin. Anha hikûmeta Şamê dezgehek bo xwe çêkiriye navê nakê Dezgehên Têkiliyên Siyasî bi Muhafaza Hesekê. Ew dezgeha hayî ku çêkiriye danûstandinekî we gotî muwazî bi etrafê siyasî ne ez karim nebêjim ta bi şexsiyatên kurdî siyasî re di herêmê de dike. Febitalî dixwaze li vir li dera hanakê va kesayetiyê hanakê ji kên nêzîk wek gotî danûstandinekê bi war bike li vir danûstandinek li dera ha danûstandinek hineka bibe Şamê li ser vê asta hanakê hevdîtina we gotî bike. Ev hevdîtinê hanakê jî me texewuf ji wê nake heye ku îro roj ew hevdîtinê hanakê bibin bedîl ji danûstandinên ku îro roj bi şanda kurdî re. Febitalî li vir we gotî muwazî tu danûstandinê bi şanda kurdî re nake û tu hazirî li cem nînin lê li devereke dî jî tu dibêje ez hazir im ku di kurda re danûstandinekê bikim. Evaya hinekî hevdû nagirê û didê xuyakirin ku Şam jî wek gotiye jî bi rengekî ya jî bi hişmendîkê kar dike, ew hişmendiya anakê jî dixwaze di wê çarçewa anakê re rêkê vekê bi kêmayî wekî ku asta sewestin Kurda ji hev bidizê yanî Kurda ji hev bidizê li vir li dera anakê wa Kurdê anakê têkilî hikûmeta xwe bike da bi rengekî ji renga bibêje vaye de Kurd hazir in. Okey. Bibûrine kek Neşet. Hûn piştgiriya şanda Rêveberiya Xweser dikin ku danûstandina li gel hikûmeta Sûriyê dike? Mewduê piştgiriya şanda Rêveberiya Xweser awaya we gotî wekî rêkeftinekî ye di nav her du terefê siyasî de. Danûstandinê ku li ser asta rêveberiya dibin yanî bi maf li ser asta îdarî dibin me berê we gotî me gotiye me çi şûl pê nîne awaya girêdayî ye bi rêveberiyê ve ew danûstandina dikin li ser asta eskerî bê li ser asta we gotî cîbicîkirina va rêveberiyê wanakê hebe jî jî we gotî li ser asta ku beşdariya wanakê di hikûmetê de hebe. Lê li vir wek gotî dimînin li ser asta siyasî. Ser asta siyasî girêdayî ye bi rêkeftineke siyasî ji bo xwestek û daxwazê Kurd a. Di vir de. Ev tiştê hanakê wê tesîrê li vê bike yan na, di baweriya min de ji rêveberiyê tê xistin. Febitalî eger li wir we gotî bibe rêgir li pêşiya danûstandinên kurdî-kurdî gerek rêveberî we gotî bi kêmayî, kêm zêde helwestekî wê di vê derbarê de hebe, ev danûstandinê hanakê bi sekinandin bidin ta nebin bedîl we gotî ji bo meselên danûstandinê siyasî bo cîbicîkirina Pirsa miletê Kurd hundirê Sûriyê de na û na heger li vir tenê we gotî li ser wê asta hanakê danûstandin bibe û li ser wê xala ku îro roj di navêna kek Mazlûm û her wiha we gotî birêz Şer'a de çêbû ewa in weke dibê miletê Kurd cuz'ekin ji civaka Sûrî bi giştî û li ser wê tenê danûstandin di wê çarçewê de bibe dê bê astengîk di baweriya min de li ser wê nake û aniha îro roj hikûmeta Şamê dixwaze di wê Di xîlalê we gotî wê nuqteyê de ya jî wî xalî de danûstandinekê bi pirsa Kurd re dibe û eva ya jî bi rastî cihê nerehetiyê ye ya jî we gotî wê ma tirsiya li ser pirsa miletê Kurd pêşerojê çêbike. Baş e kek Neşet, yanî hinek zanyarî li cem min hene dibêjin Fransî xwestine li gel şandê rûnin, gazî we jî kirine îro. Îro ye yan doh e? Îhtîmal e doh be. Doh bûye. Hûn beşdarî civîna li gel Fransiyan nebûne. Yani Frans, Fransa, Fransa hûn dawetî civînê kirine, yani şanda Kurdî. Beşek ji şanda Kurdî beşdarî wê civînê bûne, lê hûn weke ene kesê civînê de beşdar nebûne. Yani dixwazim vê 100% bizanibim. Ji ber wê yekê min pirsa wê yekê kir nakokî di navbera we de hene yan na. Ji ber ku ev derengketin îşaretekê serê xelkê de çêdike. Yani dibe ku nakokî hebin. Baş e civîn Fransiyan daxwaza civînê kiriye hûn di civînê de beşdar nebûne. Civata ku Fransiya kiriye civatekî bi taybet bi Encûmena Niştîmanî Kurd re kiriye, ser vê tekez dikim, hevdîtinek we gotî li ser asta Serokatiya Encûmena Nîştîmanî Kurd û taybet ew kesayetiyên ku îro roj di şanda Kurdî de ne. Yanî bî mana we gotî ê got îtarê wê de ne fe bi talî hevdîtinek çêbûye Fransiya re ne wekî gotê gotin çênebûye. Na. Ez wê ya we gotî Lema Fransiya xwestiye bi şanda Kurdî re bicive? Ne Hevdîtin tek tek dîtin e lê bi şanda Kurdî re hê wî şeklê hanakê ya jî wî şêweyê hanakê nebûye. Tenê ev xwestiye yek jê û gotî Fransiya dîtina wanakê ji bo gotî pêş tiştên ku aniha îro rû didin li Şamê Encûmena Nîştîmanî Kurd ya jî gotî serokatiya wênakê xistiye sûret de di do tesewuratê xwe bo Sûriya pêşerojê daye diyarkirin, ew jî gotine bi nisbet ji wa erebokî Fransî tesewuratê wanakê ne mumkin e ku îro roj hemî pêkhatiyên Sûrî got hikûmeta pêşerojê de di Sûriyê de nebê û wa got inu êwa bi nisbet ji wa re ji Şamê re dane xuyakirin ev helwesta hanakê eger di vê mesela hanakê de danûstandinek nebê ya jî we gotî levkirinekî siyasî nebê ne mumkin e Şam bi rê ve here ya jî ne mumkin e ku îro roj berdewamiya vê hikûmeta El Şamê ji ber gelek astengî hene li gor ew jî tesewuratê we dibînin. Yek ji astengiya dibêjin îro roj herêmên Kurda li derveyî kontrola Şamê ne. Di don herêmên we gotî Durziya li derveyî kontrola Şamê ne. Xelkekî we gotî Sunnî heye vê Vê hikûmeta hanakê ber bi çav nastêne. Febitalî ev nakokiyên cuda cuda ê got ser erdê peyda dibin, ev heya hemî astengî ne ji vê hikûmeta hana. Bi wê jî dibêjin me ji hikûmetê re gotiye ev hikûmeta hanakê mulzem e got danûstandinekê bike. Berovajî wê nake jî. Tenê ev tiştê ku îro roj hikûmet aniha bi nav û nîşan dike û ji bo meşeyê hilbijartina, û her wiha ji bo meseleyê çêkirina parlamentokî. Ewa bi xwe jî sekinek li ser wê nakê kiriye û hevdîtinek jî we gotî bi hikûmetê re cedî çêbûye li ser wê asta hanakê. Aliyatê ku berê hikûmetên danîbûn bo xwe ew aliyatê hanakê Netewên Yekbûyê red kirine û gotine evayan bi vê aliyetê qebûl nakin ji ber Tultek jê serok teyîn dike. Tultek ala esas we gotî tiştên dîn hilbijartine. Meselen ana nuh kes hene li meseleyê muhafaza Hesekê. Ji wana li gor agahiyên li ba min şeş dane ereba, sê dane yanî pênc dane ereba, sê dane kurda, yek dane xiristiyana. Ev jî bi xwe jî cihê sekinekê ye. Kak Neşet pirseke din, pirseke din bikin. Hûn difikirin jinekê li Şamdê zêde bikin ji aliyê ENKSê ve? Ji ber ku endamên ENKSê jin tune ne. Sê sekreterên partiyan in, yek serbixwe ye Doktor Salah Derwêş e. Ji aliyê din ve bi sê jin hene serbixwe ne û endamên din in yanî. Lê ENKSê jin destnîşan nekir. Hûn difikirin jinekê zêde bikin? Em kêfxweş in û em neldejin jî em hez dikin yanî aliyatên ku bi rê ve çû destpêkê de belkî ew dihate xwestin ku îro roj kesayetiyên ku hatine destnîşankirin hemî zilam bin. Lê li cem me bêguman tu me Biborîne divê ez li vir te qut bikim. Yanî mekanîzmê çawa min fêm nekir. Yanî mekanîzmekê mecbûr kir ku endamên ji aliyê we ve hemû zilam bin? Jin tune bin? Mekanîzma ku hate peydekirin ez wê dibêjim yanî bi şêwayekî bê ku in we gotî mesen plankirî bê ê ku hatin destnîşankirin bi wî rengî hatin destnîşankirin belkî mijar nebû zêdetir ku îro jinek di nav de bê. Aniha eger hat û bibe û levkerinek di nav her du terefa de hebe jinek zêde bê bileks êm em jê kêfxweşiyê û em hez dikin jî ku zêde bibê. Çima hûn israr nakin jinek çima hûn israr nakin di nava ENKSê de jinek hebe? Mewduê me ne mewduê israrkirinê ye, bîqeder me em dixwazin ku şand bimeşê karê xwe bike. Eger hat û me israr kir û terefê dî jî gotin em hes nakin herê serî. Febitalî mana tu mewdu wê bê nakokîn li ser aliye we gotî destnîşankirina şexsekî li vir li dereha ê me bêhtir ji me re we gotî giringiya wê ku îro şiwil bi rê ve herê ku em dikaribin danûstandinekî bi Şamê re bikin helwesta xwe yê siyasî, xwestekê xwe yê siyasî, daxwazê miletê xwe bigihênine devera ku îro roj miletê me pê ev çaveyreyê wê ye. Lê mewdû ku em bixwazin nakokîk çêbê subhî em terhekî bikin û em bizanibin neçê serî ya jî we gotî qebûl nebe ya jî bi rê ve neçê dê mena tu nakokîkê çêkin û em îro roj ne hes nakin yek nakokiyê derxine ser cada kurdî ji bo we gotî em xwestek û daxwazê xwe winda nekin. Gelekî spas derdê me jî daxwaz û xema me jî ew e bi rastî ew şand şandeke yekgirtî be çûna kurdan ji bo Şamê çûneyeke Yanî hevgirtî û yekgirtî û yek helwest be û ti pirsgirêk tê de tune bin. Zor spas Neşet Zaza berpirsê ofîsên ENKSê ji Almanya ji bajarê Dortmund. Spas xweş.